Merheba ji we re temaşevanên hêja. Te got erê ew ê îşev careke din bi hemû kelecaniya xwe bibe mêvanê mala we. Em binerin kî li stûdyoya me ye û ew ê kî îro bi ser keve. Gulîstan tu bi xêr hatiyê. Silav mamosta. Em dikarin te bi kurt û kurmancî nas bikin. Kî ye, çi kes e, çend salî ye, ji ku yê? Ez Gulistan ji Kercosê me. Kercosî ye. Belê. Li Wanê ziman û wêjeya îngilîzî dixwînim. 22 salî me. Û ev qas. Ew qas. Belê. Bi kelecanî? Hinek. Hinek. Yani ne ne zehf jî ne piçek jî. Beriya bernameyê qet kelecaniya te tune bû, pir rehet bû. Erê. Lê ana pişta ne were pişta ku hat stûdyo û pişta butonê. Ê serkeftin bo te. Te berê temaşe kirî? Belê çend beşa min temaşe kir. Tamam ez ê ji xwe dîsa jî bi kurt û kurmancî qal bikim ku em ê çi bikin. Rodî tu jî bi xêr hatiyê. Merheba, Em te jî nas bikin bi kurt û kurmancî. Ez Rodî pirtûkfiroşiyê dikim ji Qerejdaxê me. Belê. 27 salî me li Amedê dijîm. Tu li nava Amedê dijî ya li gundê Qerejdaxê dijî? Li navendê me, li mala me jî nêzî Qerejdaxê ye. Diçî û tê? Na, li vê me piranî yanî piranî li navenda Amedê me. Ha lingekî te ne li gunde yan ne li gundê Na, pir zêde em naçin û yanî ji ber ku zivistan e niha, havînê em herî zêde diçine gund û tên. Havînê jî Qerejdax hênik e. Zehf hênik e. Gelek cara li Amedê ji xwe re dibên ku berf bariya be Amed ji bo wê dema sar e. ku seqem dest pê dike dibêje dîsa seqema Qerejdaxê dest pê kiriye. Te berê temaşe kiriye bername? Belê min çend beşan temaşe kiribû. Ew seyanê bêzekine lam çi Pir bi dike. kelecanî yan? Zêde zêde. Zêde zêde. Kelecaniya Kubra û Gulîstan li cem te kom bûye ez bawer im. Yani ez ez jî ewsa difikirim. Xem nîne piştî ku beşa yekem qediya û fêrî butonê û atmosfera bernamê bûne wê ew kelecanî Naş xwe wî çaxê wênekî kelecaniya me jî here. Serkeftin bo te û em herin cem Kubra. Kubra tu jî bi xêr hatiyê? Sax bi xêra Xwedê li te be mamoste. Em te jî dikarin nas bikin. Hûn karin. Ez ji Mêrdînê me. Min beşa kompîterê xelas kiriye. Erê. Û qes. Mamostetiyê dikî? Mamostetiyê kompîterê dikim rast e. Xêr hatiyê. Sax bi xêra Te temaşe kirî bername? Çend beş. Yek ya jî du beş e. Tu jî bi kelecan î? Ne gelekî bû ana hepî zêde bû. Beriya bername dibê na ya heta tiştek tune kelecaniya me tune lê mesele ku îcar li ser min jî ferz e ku ez kelecaniya we hinekî bînim asta ku hûn rehetî karî bin tedî pirsa gudarî bikin carna pir zêde be Kilît dibin pêşbaz ji bo wê rehet bin. Beşa yekemîn hewl bidin xwe fêrî butonê bikin, fêrî lembeya sor bikin ji xwe niha ji we re qal bikim. Hûn amade ne? Belê. Amade ne mamoste. Û ger ku hûn jî li malê xwe amade bin, te got erê dest pê bikin. Berî ku em dest pê bikin bi kurt û kurmancî ez ji we re hinekî vebêjim ku em ê çi bikin. Te got erê ji çar beşan ango em bêjin ji çar merhaleyan jî ji çar etaban pêk tê. Di her beşekê de pênc pirsê me hene. Beşa yekemîn û duyemîn em li ser hevdu dilîzin. Yanî çawa em li ser hev dilîzin? Di navbera beşa yekem û duyem de pirsên 100% tune ne. Beşa yekem qediya em puanê we mêze dikin. Paşê beşa duyem jî qediya li puanê we dinêrin û derbasî pirsên 100% dibin. Pirsên 100% Ne mecbûrî ye ku hûn wan pirsa bixwazin. Yek bi yek ez dibêm Gulîstan, Rodî, Kubra. Pirsên 100% dixwazin an na? Çima? Ji ber ku pirsên 100% pirsên bi rîsk in. Mirov dikare bi ser keve, mirov dikare puanê xwe wenda jî bike. Ger ku hûn rast bersiv bidin, puanê we wê beşê dibin du qat. We şaş bersiv da, puanê we nîvco dibin. Lê hîn jî mafê we heye hûn bersiv bidin. Dîsa şaş bersiv da, dîsa nîvco dibe. Dîsa şaş bersiv da, dîsa nîvco dibe. We carekê bersiv da, şaş e, hûn dibên ez vebijêrkê din jî qet nas nakim, qet ez nizanim ku ez ê rast bersiv bidim, ez vedikişim. Hûn karin vekişin. Na we dîsa bersiv da, rast be puanê we tê cihê xwe yî berê. Taybetmendiya pirsên 100% bi vî rengî ye. Baş e? Baş e mamoste. Îja beşa fînalê de jokerê we hene. Du joker in. Puanê we têrê bikin hûn karin bi 5000 puan pirsê bidin guhertin. Gelek cara kes qeymîs jî 5000 puan nake. Lê jokerek wê din heye hûn dikarin vebijêrkeke xelet bi 2500 puan jê bidin avêtin. Dimînin sê vebijêrk. Hat dîsa hûn difikirin çênabe hûn dibên yeka din jî bide avêtin 2500 wan dimînin du vebijêrk û îja hûn bersiv didin. We bersiv da bersiva we rast be ji xwe ji ber ku hûn 10,000 puan qezenc dikin li wê dira 5000 puan kara we ye. Ew joker di beşa fînalê de ye ji di beşa fînalê ez ê dîsa bînim bîra we. Di pirsên 100% de di beşa fînalê de dem tune ye. Yanî kê pê li butonê kiribe. Ji xwe di beşa di pirsên 100% de buton tune ye, em yek yek dipirsin. Lê di beşa fînalê de ji bîr nekin dema ku xelet be derbasî masê din nabe. Lê beşa yek, du, sê pir girîng e hûn pê li butonê kin. Îcar li vir de çi? Lembeya me ya sor. Gelek pêşbaz ji lembe û butonê aciz in lê formata formata te got erê wisa ye ka em çi bikin? Sala bê belkî em formateke cuda, bernameyeke cuda çêkin. Pirs tê. Dixwînim dibêjim A, B, C, D. Îcar çima wisa bi dirêj qal dikim? Ji bo ku we pir hindik temaşe kiriye, ji bo ku hûn rehet bin di bersivdayînê de. Ji bo wê ez wisa dirêj dirêj qala bi rêveçûna pêşbaziyê ya bernameyê dikim. A xwend, B xwend, C û D qedand şûn de lemba sor vê dikeve. Heya lemba sor vê nekeve mase nakevin dewrê. Lemba sor vê ket lezgînî. Îcar nefikirin ku hûn rast dizanin an şaş dizanin. Li benda wê nemînin pê li butonê kin. Ji xwe 30 saniye we heye. We fehm nekiribe ger ku dûr be hûn nabînin ez ê dîsa ji we re bixwînim. Xem nîne. Baş e? Lê teqez pê lêkêne ku kesek şaş be ji bo derbasî masê din bibe. Heye pirsek we? Na. Kelecaniya we hinekî neçû? Belê hinek. Çû, Rodî? Ya te zêdetir bû? Ya min zêdetir bû mamoste. Hûn amade ne? Amade ne. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Kîjan ajal wek qurqurbek tê binavkirin? A. Req B. Beq C. Kûsî D. Masî Rodî? B. Beq. Te got erê? Erê. Rodî dibêje B. Beq. Gelo rast e an na? Saet xweş. Te pîroz dikim Rodî. Ne were dibin Divê filan kes wek qurqur begê. Çawa kelecaniya te çû? Piştî vî pirsênekî çû. Erê, baş e ku te bilê kirî û pêş te bersiv da yana heya dawiyê kelecaniya te. Baş e ku min vî bersivê zanîbû. Ez dibêm me dixapîne qet ne kelecan. Na, dibe wek taktîkekê be jî yani nizanim yani ne were. Ji bo ku hûn pê bixapin. Hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe yê duyemîn bibin. Belê. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya duyemîn bê. Ku kesek ji kesekî an kesekê re bibêje Tu bûyî bizmika ber devê min, dixwaze bibêje çi? A. Nahêlî biaxivim B. Nahêlî bixebitim C. Nahêlî bikenim D. Nahêlî bimeşim. Kubra? Gerek ez dîsa bixwînim. Kesek ji kesekê re bibêje tu bûyî bizmika ber devê min. Dixwaze bibêje çi? Bizmika ber devê min. Nahêlî biaxivim, nahêlî bixebitim, nahêlî bikenim, nahêlî bimeşim. Şiq dîsa karim ez berbijêka karim dîsa wan bixwînin ji min. Nahêlî biaxivim, nahêlî bixebitim, nahêlî bikenim, nahêlî bimeşim. Nahêlî bixebitim. Te got erê? Belê. Kubra dibê be nahêlî bixebitim. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû û masê we vê neketin. Me pê lê kiribû çima pê neket? Demeke ne rast e pê lê kiriye. Dibe. Tiştê wisa diqewimin. Îca em wek adet dipirsin. Rodî tu batê bigota çi? Nahêle biaxivim. Gulistan? Min jî yanî ji ber ku em bi devê xwe diaxivin yanî ew tê. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? Belê. Nahêlî biaxivim ne were. Tu bûyî bizmika ber devê min. Ê canê we sax be xem nîne. Wê çaxê hewl bidin teqez. Çavê we li lemba sor û destê we li butona sor. Hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya sêyemîn bibin. Amade ne? Amade ne. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya sêyemîn bê. Peyva dûajo têkildarî kîjanê ye? A. Paleyî B. Zîvkarî C. Bazirganî D. Şivanî Kubra? Şivanî. Te got erê? Belê. Kubra dibe D. Şivanî. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Duajo ne were alîkarê? Belê di şivantiyê de gotinek ewsa heye. Li pê dajo, li dû ajo. Dajo. Ajo. Li dû min bajo ya jî li dû li dû bajo. Bi maka xwe ji wê derê de tê. Dû min bajo. Erê li dû min bajo. Saet xweş te pîroz dikim. Em ê bi lezabeza derbasî pirsa xwe ya çarem bibin. Amade ne? Amade ne. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya çaremîn bê. Kîjan tê cihê vala? Dengê çê awaz e, hespê çê noqte noqte ye. A. Daxwaz e B. Lawaz e C. Miraz e D. Pirnaz e. Rodî? B. Lawaz e. Te got erê? Erê. Rodî dibe B. Lawaz e. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Kubra masa te veketî mafê bersivê yê te ye. Dengê çê awaz e hespê çê noqta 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 ye. Ez dibêm berbijerka C. Te got erê? Belê. Kubra dibê C miraz. Gelo rast e an na? Saet xweş, te pîroz dikim. Te ecele kir zanî? Min bersivê zanîbû bi kelecanî min şaş got. Te ferq kir ku te lez kir ne Min ferq kir ji xwe. Tam ji bo vî tiştî pir girîng e ji ber ku 30 saniye ji xwe heye derhal di cî de bersiv nedin. Ji ber ku piştî ku min pirsî min got te got erê û we jî got erê veger tune ye. Ne were? Belê. Pîroz dikim, saet xweş. Wisa ji bo ku der ji maseyan derbasî maseya bibe pir baş e. Hûn amade ne? Beş di qedeha we ev beş pir xweş lezabeza qedand. Hûn amade bin û ger ku hûn jî li malê xwe ji bo pirsê amade bin, ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya pêncemîn bê. Kîjan ne navçeyeke Dîlokê ye? A. Girgamêş B. Sergol C. Belqis D. Îslahiye Rodî Ecele neke Rodî. Belqis zanim ya Dîlokê ye. Sergol jî ne şaş ya Dîlokê bû. Islahiye. De Islahiye. Te got erê? Erê. Rodî dibe de Islahiye. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Kubra masa te veketiye mafê bersivê yê te ye. Kîjan ne navçeyeke Dîlokê ye. Girgamêş, Sergol, Belqis. Ez dibêm berjêrka B. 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 Sergol. Te got erê? Belê. Kubra dibê B. Sergol. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim ne were Sergol ya Semsûrê ye. Me ew nizanîbû. Yanî Dîlok û Semsûr ji xwe nêzî hev in dibe ku dûr da min şaşiyek çêkiribe. Ya jî te dî belkî Kurdiya wan. E dûr da jinekî ferqê Gelek caran navberê de heye. Kurdiya navçeyên Kurdistanê. Ê bajara hema bêje her kes dizane lê ya navçeyan dibe ku dibe ku mirov nizanîbe. Ê beşa yekemîn qediya. Gulîstan deng ji kozika te nayê. Ya ez nizam mamoste ez pêlê dikim lê. Erê dereng dimîne piçekî. Divê piçekî din lez be. Ku piçekî din lez be tê qayî şêkarî be bi Kubra û Rodî re bikişîne. Em binerin puan, rewşa puana çi ye di encama beşa yekem de. Gulîstan mixabin ji ber ku qet bersiv nedaye sifir puan. Rodî 2000 puan û Kubra jî niha 4000 puanê xwe heye. Îcar hîna beşa duyem heye, beşa sêyem heye û beşa fînalê heye, ne were? Piştî vê beşê pirsa sedîsed tune ye mamoste, ne? Na, em ê niha beşa duyemîn, piştî wê îcar pirsa sedîsedê. Baş e? Baş. Ya bi puana nexapin, bi beşa yekemîn, duyemîn heya beşa sêyem jî bi puana qet nexapin. Ji ber ku di beşa fînalê de pişt dikare sero bin bibe. Ne were? Hêvî dikim. Hûn amade ne? Belê. Belê. Gulîstan hinekî din lez. Baş e? Tamam mamoste. Te got erê beşa duyemîn dest pê dike. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Roja rojnamegeriya Kurdî kîngê ye? A 21 Adarê, B 22 Adarê, C 22 Nîsanê, D 22 Gulanê. Kubra? Em karin dest bixwînin. Roja rojnamegeriya Kurdî kengê ye? 21 Adarê, 22 Adarê, 22 Nîsanê û 22 Gulanê. Ez dibim 21 Adarê. Te got erê? Belê. Kubra dibêje A 21 Adarê. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû û masê we jî wek her car Vêneketin. Ne were ji ber ku demeke ne rast e we pê lê kiriye. Lê ka em texmîna we bigirin Rodî bi te kîjan e? 22 yê Gulanê. Gulîstan? Ez dibêm ji xwe ne roja Newrozê ya. 22 Adarê jî çênabe. Navbera C û D'yê de me mamoste. Tamam texmîn bike ji xwe. Nizan. Ji xwe ne ji bo puan em tenê dixwazin texmîna we. Bila D be. Em binerin gelo roja rojnamegeriya Kurdî kengî bû? 22yê Nîsanê bû. Baş e ku me her sê jî nizanîbû. Ne were tu dibê qene me rast me nizanîbû ji xwe bira ew jî rast bersiv nede puan jê re ne wisa. Taliya talî veya pêşbaziyeke em bi hevdu qayîşê bikişînin ne were. Heval carekê sê heval hatibûn dîsa bû yekemîn xemgîn bû. Got biborînin ez bûm yekemîn bû pêşbaziyê wê yek ji me yekemîn. Pêşbaziyê ne were wê kesek bibe yekemîn ji ber wê Lê dîsa di encamê di encamê de mesele li vê dira tevlêbûna bernameyê û mirov demeke xweş bi hev re derbas bike. Lê dîsa jî mirov serkeve xweş e. Helbet. Hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya duyemîn bibin ji bo beşa duyem. Amade ne? Belê. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya duyemîn bê. Dayê bêhna sêvan tê di kîjan komkujiyê de hatiye gotin? A. Zîlan B. Sînemaya Amûdê C. Şengal D. Helebçe Rodî? D. Helebçe. Te got erê? Erê. Rodî dibêje D. Helebçe. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Bi vê munasebeta vê pirsê jî em hemû cangoriyên şehîdên Helebçeyê jî bi rêzdarî bi bîr tînin. Belê pirsê wisa mirov hinekî wisa hestiyar dibe. Hestiyar dike, mirov aciz dike. Ji ber ku mixabin dîroka Kurdan bi komkujiyên bi vî rengî tije ye. Hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya sêyem bibin. Amade ne? Belê. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya sêyemîn bê. Tu biçî kîjan welatî tu yê rastî kanguruyan bêyî? A. Avustralya B. Brezîlya C. Mozambîk D. Kamboçya. Rodî? A. Avustralya. Te got erê? Erê. Rodî dibêje A. Avustralya. Gelo rast e an na? Saet xweş Rodî te pîroz dikim. Ne were welatê kanguruya ye. Belê. Gulistan tiştekî bike Gulistan. Ya ez mamosteyê dî pê nêvîjê dikim çênabe. Lê leztir pê lê dikenê halê hazir. Ya min çê dibe gelo yanî şîn dibe. Yanî eger pişt wî bana. Destê xelet pê lê kire. Gerek ez bi çep im, ez bi çep pê lê kirim. Erê erê çawa? Ma ji bo ku me mase ceriband masa te şîn dibû. Belê. Tu dereng dibînî. Yanî ji deng jî mirov dibe dibe tiq tiq wisa dibe. Erê? Lez hinekî din leztir. Û moralê xwe xera nekî ya. Çek rabû mamosta. Pê re hewl hewl bide pê re bike. Lez tev digerin. Me gotibû mesela lezê di vê bernameyê de girîng e û em hatin pirsa xwe ya çarem ji bo vê beşê ev beşî dike biqede. Amade ne? Belê. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya çaremîn bê. Kîjan ne hêmaneke hevokê ye? A. Kirde B. Rengdêr C. Têrker D. Pêveber. Gulîstan? Dîsa bixwînim mamoste. Kîjan ne hêmaneke hevokê ye? Ne parçeyekî hevokê ye. Kirde, rengdêr, têrker, pêveber. Wateya têrker nizanim rastî wextê min jî dûr e. Dema te heye hîna 25 saniye te hene, ecele neke. Yani kîjan ji vana ne hêmaneke hevokê ye? Ez dibêjim a kirde. Te got erê? Erê. Gulistan dibêje a kirde. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Rodî masa te veketî mafê bersivê yê Rodî ye. De pêveber. Te got erê? Erê. Rodî dibêje de pêveber. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Kubra masa te jî vê neket vê carê. Tu bi te bigota kîjan? Ê min bûma ez ê bigota ber bijêrka bê. Te bigota rengdêr. Em binerin gelo kîjan ne hêmaneke hevokê ye? Rengdêr. Baş e ku pêle nekiribû. Kirde ê ku dike ez. Ha kirde. Ê ez diçim malê ez kirde ye. Hevok bê kirde nabe. Dawiya wê tedî pêveber e di hevokê de pê pêveber jî nabe. Ne were. Û têrker jî yê ku hevokê tiştên din ê yê nava hevokê. Biheve dike belê. Ne were. Rengdêr dikare di hevokê dike de tune be yanî. Ne wisa. Ev jî kêmasiya me bû li ser zimanê kurdî. Kana vê carên pêl bi xwe nekir mamosta. Min jî got 100% pirsa gramerê ye ku gramerê re jî eleqedar dibe. Xemgîn e masa te dixebite dilê te rehet Erê, êdî dilê min rehet e mamosta. Temam Gulîstan baş e. Em hatin pirsa xwe ya dawî ji bo vê beşê. Îja piştre pirsên 100% ew ê bên. Îcar hûn dizanin ku dema qet mirov pirsek jî rast nebersivandibe mafê me re sedî sedê tune ye. Belê. Ne? Gulîstan. Li ber xwe bide. Erê, berxwedan jiyan e. Amade ne? Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya pêncemîn bê. Ku tu bixwazî hilkişî serê çiyayê Everestê, divê tu biçî kîjan welatî? A. Afganistan B. Pakistan C. Hindistan D. Nepal. Rodî? D. Nepal. Te got erê? Erê. Rodî dibêje D. Nepal. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Rodî, çûyî Nepalê? Ez neçûme. Le ez ber wî re çûme. Te pîroz dikim. Sipas mamoste. Saet xweş. Hê ev veşî qediya. Belê. Gulîstan bi wisa bi dilekî xemgîn dibe. Belê mixabin ev veşî qediya. Em binerin gelo rewşa puanan çi ye? Paşê em ê herin pirsên 100%. Piştî beşa duyemîn gelo rewşa puanan çi ye? Gulîstan mixabin xwe bêmoral jî neke Gulîstan ji ber ku qet bersivê rast tune bûn niha puanên Gulîstan tune ne. Rodî bûye 8000 puan û Kubra jî di 4000 puana de sekiniye heya dawiya beşa duyem. Îcar em hatin dema pirsên sedî sedin. Gulîstan mixabin ji ber ku te qet rastek bersivek tune ye pirsa 100% lê moralê xwe xira neke beşa sêyemîn heye. Piştî wê pirsên 100% hene. Beşa çaremîn heye dîsa piştî wê pirsên 100% hene. Gelek kes bi puanên sifir çûne fînalê. Yani wira hêvî dikim êdî. Ji bo wê qet moralê xwe xerab neke. Mesela te lez bigêje butonê erê? Tamam. Îjan a em hatin dora pirsên xwe yên 100%. Mixabin em ê nikarîbin pirsên 100% ji Gulîstan bipirsin ji ber ku di beşa yekem û duyem de jî qet bersivên rast tune bûn. Îja em ê herin cem Rodî. Rodî tu pirsa 100% dixwazî an na? Ku tu naxwazî em napirsin. Ne bi zorê ye. Dixwazim. Dixwazî? Belê. Tamam. Wê çaxê ji bo Rodî bila pirsa me ya 100% bê. Kîjan bi fablên xwe navdar e? A. Montaigne B. Racine C. La Fontaine D. Fenelon. Dem tune ye û ecele neke. Dema ku ez lîseyê de bûm, ji bona vê pirsê min ji mamosteyê xwe lêxistinek xweş xwaribû. Xwedê bela wî mamostî bide herê welleh. Bi lêxistinê xiste hişê min ez ew savêjim. C. La Fontaine. Te got erê? Erê. Rodî dibê C. La Fontaine. Gelo rast e an na? Saet xweş. Spas mamoste. Pîroz dikim. Lê dîsa jî çi dibe bila bibe ne wisa mirov di perwerdehiyê de bi lêxistinê divê fêr neke. Rast e. Min jî mamostetiya matematîkê xwendiye. Ez bûme mamoste matematîkê. Di pola sêyemîn de bû gotibûn herin ew Sê cara pênc, çar cara deh dikin çend vana gişî tabloyê ezber bikin, tabloya carînê û bû sibe ez hatim ku neh caran nizanim çi min got paşê ji dudu û sisiya pirsî û ez wisa tê de asê mam kelecan bû min qet bersiv neda. Mifta depoyê da min got here ji te vê miftê Got darek heye li wir, dar bîne. Got destê xwe jî ewsa bike. Îca mixabin ev rastiya perwerdehiya Lêxistinekî kevn e pir û cetwel hebû bi cetwelê jî Ez bêm qey bîranînên her kesî yê bi vî rengî yên travmayên her kesî yê bi vî rengî hene lê perwerdehî bi vî rengî çênabe. Yanî ne ji bo ku li me xistine em hîn bûne. Ji xwe me hîn bivana ku xweşikayî fêrî me bikirana jî em ê hîn bivana. Bi hezkirin be kesekî ku hîn nebe tune yê. Îcar ji ber tundiyê bi sedhezaran zarok û ciwanên ku ji xwe dev ji dibistana berdidin hene ne were? Belê rast e. Bala xwe bide travmayên her kesekî ku di pergala perwerdehiya Tirkiyeyê dixwendine travmayê her kesî bi vî rengî heye. Heye. Mixabin. Û spas ji bo ku te rast bersiv da Rodî em ê herin cem Kubra. Kubra tu pirsa 100% dixwazî an na? Belê. Dixwazî? Belê. Wê çaxê ji bo Kubra bila pirsa me ya 100% bê. Çikûsa ku li Kurdî jî hatiye wergerandin berhema kîjanî ye? A. Corneille B. Pascal C. Descartes D. Molière. Çikûs ku li kurdî jî hatiye wergerandin berhema kîjanî ye? Çikûs navê berhemekê ye. Belê. Ya kîjan ji vana ye? Corneille, Pascal, Descartes, Molière. Dem tune ye, ecele neke. Dibe ez dê bifikirim. E, bifikire. Dindirê xwe. Dikarî bi deng jî bifikirî, bi me re jî parve bikî. Dikarî xwe bi xwe vebijêrka şîrove bikî, vebijêrka jê bavêje. Binere belkî dawiyê vebijêrkek bimîne li rastê. Ev jî wek rêbazekê ye. Belê rast. Ez ne xelet bim. Ez ê bersivekê tenê bidim. Bîra min şaş nemabi. Berbijêrka B yê dîsa. Pascal. Pascal. Belê. Ez bine ku ez bipirsim ez bêjim te got erê. Te got erê. Belê. Kubra dibêje B Pascal. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû lê hîn jî mafê te bersivê heye zanî ne wisa? Dikarî sê cara bersiv bidî. Ana lê puanê te nîvco bûn. Tu rast bersiv bide wê puanê te werin cihê xwe. Wer cihê xwe berê. Erê. Ji ber wê ecele neke. Bi bîna fire. Gelo çikûs berhema kê ye? Û bi kurdî jî heye. Belê bi kurdî jî heye. Lê belê navê baş nayê bîra min. Ama ez ê xwe bavêm talûkeyê. Ez ê bêm ber bijêrka C. Belê. Kîjan? C. Te got erê? Belê. Kubra dibê C. Descartes. Gelo rast e an na? Kubra. Ez ê vekişim. Ez ê vekişim. Tê niha vekişe? Belê. Tu berî vêya vekişiyaya. Neyse puanê te niha nêviyê nêvî. Çar bû bû du du. Ji duda jî niha ma. Ma yek. Îcar tu kari vekişe ji xwe û tu dikarî bêjî na ez ê dîsa bersiv bidim. Erê? Ya xelet be. Tu zanî na na. Em zorê nadin. Belê. Maf mafê te ye. Vekişe. Niha mafê te heye tu vekişe û mafê te heye tu dîsa bersiv bidî. Tu rast bersiv Ey bidî. çûyî ez dîsa bersiv bidim. Meza ez te mecbûr nahêlim Kubra. Tenê maf du mafê te hene. Ya te vekşe û ya te bersiv bidî. Ez zanim. Ez dibêjim berbijêrka de. Te got erê? Belê. Kubra dibê de Molière. Gelo rast e an na? Her bijî qe nebe te puanê xwe dîsa anî. Nêviyê nêvî. Nêviyê nêvî. Ne were Molière çikusa wî bi kurdî jî hatiye wergerandin. Ê em binerin de encama pirsên 100% de rewşa puanan çi ye? Ne were Rodî puanê xwe kiribû du qat ez bawer im. Belê. Gulîstan mixabin ji ber ku me pirsa 100% jê nekir biborîne Gulîstan. Hûn biborin. Hîn jî bê puan e. Rodî bûye 22 hezar puan û Kubra ma 2000 puan. 2000 puan. Îcar em ê bi vê tabloyê biçin beşa sêyem. Pirsa Rodî ji min bihata. Xweş bû. Wisa dibe. Ax gerek ew pirs ji min re bihata. Pirsa te ji min re bihata ji min zanî. Pirsa yê ji min bihata. Ew jî pirtûkfiroş e ew pirs jêr bihata. Û ku nizanîba. Û ku nizanîba. Tu zanî carna ji ber ku hey kelecaniya vir, heyecana vir mirov carna navê xwe jî bîr dike. Nam bersiva ya nizanî. Pirsên pir wisa carna hêsan tên û di wê kelecaniyê mirov xelet bersiv dide û ji branşa mirov ku tê Mirov wisa hinkî fedîkar dibe lê normal e yanî. Na belê ji xwe ji beşa yekem de jî min hîs kir ew yek yanî hespê çê. Peyv peyva çê got ne? Peyva çê awaz e. Peyva çê awaz e, hespê çê miraz e. Yanî ew gotin jî li ba me Qerejdaxê gelek tê gotin. Lê ji kelecaniyê Min got lawaz e. Îcar niha em hatin ku hûn zanin em hatin beşa xwe ya sêyem. Ku dengek heye. Em ê li deng gudarî bikin. Belê. Hûn ê jî bibihîzin. Piştî deng ez ê pirsê bixwazim. A, B, C, D bixwînim piştre hûn ê pê lêkêne. Baş e? Hûn amade ne? Belê. Te guherê beşa sêyemîn dest pê dike. Ji bo pirsa yekemîn bila dengê me bê. Hogira ma û berê te her li ber jor e dikey gazî li pey wan a. Bi vê qîrîn û hawarê xem û derdên te tev rakir, birînên dil te axiftin bi wan êş û kul û jan a. Gelo ma qey tu dilya ye, gelo tu aciz bûyî? Gelo ma qey tu dilya ye ji germa Kerbela jar û divê cê bav û bapîran welatê berf û baran a? Welatê kanî û ava, welatê wa çem û mava, welatê çîçek û baxan, welatê mêrg û çîmana, welatê fêris û. Ji bo beşa sêyemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Ev helbestvanê navdar kî ye? A. Arjen Arî B. Seydayê Tîrêj C. Qedrî Can D. Reşîdê Kurd Kubra? Deng dîsa karim godarî bikim. Deng heval no bila were. Di heman demê de deng jî hebe. Li te mizgîn qulingê min qonaxa te ne pir dûr e. Bi yek firrê tu bigihêjem di nîva erd û ezmana. Ji Yezdan ez dikim hêvî tu bigihê meqsed û wara bi dilşadî li hev rûnin li ser darên bi qizwana. Xwedê ki ey qulingê min tu raweste hela carek ji te re bêjim du sê pirsan delalê ber dil û cana. 30 saniye te mane. Berê te ger li Amed bî tu xweş deynê Arjenarî, Seydayê Tîrêj, Qedrî Can û Reşîdê Kurd. Gelo ev helbestvanê navdar kî ye? Nav du her du vebjêka dima me. Nav kîjan vebjêka dima ye? A, B û D. Û me ez ê bêjim B. Te got erê? Belê. Kubra dibêje B Seydayê Tîrêj. Gelo rast e an na? Çî Mehabadê li nêv gorê şehîda dey. Bibêje Qadî û Seyfî hezar rehmet li ser wan a. Berê te ger li ser Hebbî weya xwe Dêrsim û Sasûn. Saet xweş, te pîroz dikim. Çawa ye navbera we û helbestên. Klasîk. Gelek jê hez dikim. Gelek em jê hez Me dikin. bi Arjen Arî dest bi helbesan. Be rast? Belê. Xweş. Saet Ê xweş. me gelek rênas jiyan ber berê kişaye. Ji ber go ji ber go Mêrdînî ye. Be ku Mêrdînî ye. Ja Mêrdînî ba û xweş nenivîsandina me yê çi bikira. Dîs hem Mêrdînî hem xweş nivîsand. Ha tamam. Ji bo ku xweş dinivîsîn. Ji bo Xweş ku baş nivîsandî dinivîsîn. ji belê Ne rast. werê? Gelek. Yani dibe ku carna birê mere û xwişka mere bile Ego baş Mêrdînî nenivîsîne bi- nanivîsîne yani. Ego Mêrdînî bi gelek xweş nenivîsand. Hêj Bijî xwe heye. Mêrdîn û bi taybet Qoser cêr dibên welatê nivîskar û helbestkaran ne were? Batmanî jî ji xwe hemû fenomen in mamoste. Ji xwe pirtûka helbesta yekemîn jî zaten Rênas Jiyan a wî, a Janya. Erê. Her navçeyekî Kurdistanê wisa taybetmendiyê xwe bi vî rengî hene. Ne were? Ya bi nivîskarên xwe, ya bi helbestkarên xwe, ya bi stranbêjên xwe, ya bi muzîkjenên xwe. Yan jî bi birinca xwe. Got bi fenomenên xwe ne were? Navdar in. Saet xweş te pîroz dikim. Em ê derbasî pirsa xwe ya duyemîn bibin lê Gulîstan ez nikarim werim ha yanî çê biba min Ez jî nikarim werim. Lez bike. Baş e? Baş e. Erê moralê xwe jî xera neke. Na ez baş im û qet ne kelecan im jî lê. Tamam. Tenê mesela te teqez tenê bi lezbûnê re eleqedar e. Ji bo ku tenê yana bername di navbera rodî û cibra da. Erê niha wile ez dizanim. Ne werê. Ji bo ku nekî din kelecanî jî çêbibe û tu jî tevlî bersivdayînê bibe. Hûn amade bin? Belê. Ji bo beşa sêyemîn bila pirsa me ya duyemîn bê. Kîjan nexweşîneke çavan e? A. Ava reş B. Ava zer C. Ava sor D. Ava kesk Kubra? Ava zer. Te got erê? Belê. Kubra dibêje B. Ava zer. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Rodî masa te vê ketiye mafê bersivê tê. A ava reş. Te got erê? Erê. Rodî dibêje A ava reş. Gelo rast e an na? Saet xweş. Spas mamoste. Gotinek ewsa jî heye li ser. Ava reş çavê te de hatiye. Yan di çavê te re çûbû. Ne wisa li pê hevdu. Min jî li ser wî gotinê ji xwe bersivê zanîbû. Qey te jî zanîbû. Min îro ji Rodî re got min got belkî ez bi ser bikevim bila ava reş bi çavê te bi were lê ser min de hat. Çawan nifira lê dike. Hûn nifira dizanin? A. Belê. Ez gelek dizanim. Çawan nizanin? Ez jê hez nakim jê ez Na na nizanim yani jî. qet Na zêde ez nizanim. Yani diya min nizanim ku niha min temaşe dike Goye keyê bi nefiran mezin bûne. Belê xeltîka min yek tenê dibêje dibê stê te bişike ew nifira Hew ew qas. Hew eya dizanim jê pê nizanim. Nifirek diya min î pir bi nav û deng heyî. Îca wisa xwe pê dibê Rebî dibê dibê gula çaplî li kezeba te keve kezeba te bi qetîtkê xwînê be û diranê te bigere. Îca anaka ji ber wisa wek henek tên. Lê mesela nifiran û hêla wê ya terapiyê jî heye insan ji ber ku tu wisa ew kerba hundirê xwe davêjî ji derve li gelek Gelek hevalên me hene dibê di mala me de qet nifir tune ne. Lê em neh pênc xwişk û çar pênc bira û çar xwişk in ku niha li min jî temaşe dikin. Em bi nifiran mezin bûne. Û ji xwe nifirên kurdî hene wek pirtûk hatine tedî berhev. Belê rast e. Ew jî wek berhemekî berhemekî folklora Kurda ye. Ji xwe dibên nifirê dê ji bo zara derbas nabin. Dibên şîrê ku dayiyê dikeve ber wê, wê wan diparêze. Belê. Îcar ji bo wê min pirsî. Yani ne tiştekî, ez wek ne tiştekî xirab e. Tamam nifir, nifirin dibe ku ne ne sixêf in ku hûn dibên sixêf ya jî xeber. Êm ez weke hêleke terapiyê dibînim ku ew kerba hundirê xwe derdixe. Nifir çandekî kurdî ye rastî meriv bêje yanî weke çandekî kurdî ye. Pir dewlemend e çandeke pir nifirên pir wisa dibê emrê te bi emrê sîbanokê be. Belê. Sê roj ji emrê wê. Çîçekeke. Îca nifirên bi vî rengî dewlemendiya ji xwe edebiyata kurdî ne û folklora kurdî ne. Yanî wexta nifir we bihîstin wisa madê xwe jê tirş nekin. Hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya sêyem bibin. Belê. Amade ne? Çawa kelecanî êdî nema, ne were adapteyî butonê jî bûn, masaj jî bûn. Gülistan. Tamam tiştekî nabêjim. Ya bi rastî jî ez niha eyîb dikim ji xwe. Na, Min na. digot ez ê pêşî pêlê Na, na bikim. mesele mesele ne meseleke şermê ye. Hûn sê kes in yek ji we wê lez pêlê ke. Lê ana li wir diçû û tê. Lê bihêlin ez pêlê bikim belkî. Ger ku hûn jî li malên xwe û ne tenê li malê xwe, ez bawerim li çiyayên Kurdistanê jî li me temaşe dikin, ger ku hûn jî niha li benda pirsê ne û jar bi qasî ku me bihîst, niha 30-40 kes her car top dibin û li me temaşe dikin, îja ê wan buton tune, şûna butonê dibên li çogê xwe dibin. Çogê xwe neêşînin, çogê we ji vî welatî re lazim in. Û ger ku hûn hemû li benda pirsê bin û amade bin, ji bo beşa sêyemîn bila pirsa me ya sêyemîn bê. Navê cejna Çarşema Sor ê din çi ye? A. Çarşema Serê Sibatê B. Çarşema Serê Adarê C. Çarşema Serê Nîsanê D. Çarşema Serê Gulanê. Rodî? Bersivê nizanim. Çima pelekê? Pêlê bira Gulistan pelekê. Te texmîn bike wê çaxê. Le li gorî texmîna xwe ez bêjim çarşema Serê Nîsanê. C. Te got erê? Erê. Rodî dibêje C çarşema serê Nîsanê. Gelo rast e an na? Saet xweş. Tê girt. Te pîroz dikim. Mamosta çend pirsê me man bo vê beşê? Bo vê beşê du pirsê me mane. Erê. Hawar êdî. Hawara me êdî. Divê tu tiştekî bike. Çarşema seyê Nîsanê we bihîstibû? Belê. Ne were? Çarşema sor min bihîstibû, ez zanim jî le kîjan mehê de bû ew baş nedihat bîra min. Wek Nîsan di hişê min de mabû ne bawer bû. Êzidiyayî ne were? Belê ya Êzidiyayî. Strana re jî derbas dibe. Çarşema serê Çarşema serê Nîsanê xeber bidin Kurdistanê. Şerfedîn Mîrel Dîwanê. Beriya ku em natibû vira me stranê guhdar kiribû ji xwe. Ez gelek ji Êzidiya hez dikim. Na na ez bi xwe gelekî ji Êzidiya hez dikim. Yanî rojê do sê saeta ez bêjim an bo çanda wan bo muzîkê wa. Saet xweş. Her cara ku em diaxivin Hesen Şerîf. Erê ez mijarê divekim. Baş e, çarşema serê Nîsanê puan bi te da qedençkirin. Rodî û niha du pirsê me mane ji bo vê beşê Gulîstan. Gulîstan li ber xwe bide. Em çi bikin? Em, em dua bikin em. Ya Yezdanê dilovan. Em dua bikin ne were. Hûn amade bin? Ji bo beşa sêyem bila pirsa me ya çaremîn bê. Kîjan ne endameke damezrîner a Neteweyên Yekbûyî ye? A. Çîn B. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê C. Fransa D. Almanya Gulîstan? Nizanim. Hem nîne nîne masa de neketiye. Ecele neke bineş. Ana 50 saniye Ez ê bifikirim. Heya kêliya dawî jî bisekin. Baş e. Kîjan ne endameke damezrîner a Neteweyên Yekbûyî ye? Yani ne endameke ku yek neteweyên yekbûyî Bele bele. ê ku ava kirine cara ewil. Fransa Ne heye. yek ji wan e. Berî çend rojan ji ber ku Putin we hevre. Almanya jî heye. Ya be te got çi ye mamosta? DYA Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. He. Ji xwe an A Yani ye an Amerîka. B. Belê. Ez bêjim bila A Çîn be. Te got erê? A. Kîjan A? Aya we ya Aya we ya Kercewsiya ya E. Bila ya Yani Kercewsiya Aya we be, ya bila A E. jî be. Aya we ya ku dikeve şûna E'yê. Belê. Gulistan dibêje A Çîn. Gelo rast e an na? Ku be be ez ê bigirîm êdî. Mixabin xelet bû û masê we ji vê neketin. Rastî? Ji bende bûn masa we veke, way vê neketin. Ne were? Ji bende ya. Ê Rodî bi te kîjan e? De Almanya. Kubra? Ez jî bûm de Almanya. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? Çi bû Almanya dibe ya? Belê. Mamoste çawa dibe Almanya na? Damezrîner ê ku ava kiriye. Ê ku A min pirsê xelet fêm kiriye. Ne were ji bo wê ji xwe min got ê ku damezrandine. Ne were? Çima pê neketiye? Ne ê ku tê de ne, ê ku damezrandine. Ne were? Ah Gulistan. Yanî Xwezî bername ha li ba mamoste şaşî ba ê ku pê lê kiriba bila pirsa sedî sed daban. Wa. Ay. Mixabin, mixabin tedî me me jî rêgezên bernama me hene yanî îca em hatin pirsa xwe ya pêncem ji bo vê beşê û paşê pirsên 100% Gulistan tiştekî bike. Ev ez pê lêkim. Wisa dike dibe. Ji ber ku hema hûn bêjin erê Em were. Wele hevalê te ne tu zanî yanî ya nizanim ku. Em halo naxifti bûn navbera xwe de. Tê bertîla bide wan tê çi bike nizanim lê. Way mafê butonê jî nadin te yanî. Xuta mirov tê vê re pêşbaziyê kes ne were. Belê kes kes. Bavê xwe re jî nake. Hûn amade bin em ê pirsa pêncemîn. Amade ne? Belê. Ji bo beşa sêyemîn bila pirsa me ya pêncemîn bê. Vulpes vulpes Kurdistanîka navê cureyekî kîjanî yê zanistî ye? A. Rovî B. Hirç C. Gur D. Şêr Kubra? Bê ez dîsa bixwînim. Vulpes vulpes kurdistanica navê cureyekî kîjanî yê zanistî ye. Hûn zanin navê wan ê zanistî bi vî rengî ne. Gelo kîjan ajal e? Ez dibêm ku ez ne xelet bim a rovî. Te got erê? Belê. Kubra dibêje a rovî. Gelo rast e an na? Saet xweş Kubra. Te pîroz dikim. Te texmîn kir ya ji ciyekî di bîra te dimayê? Ciyekî di bîra min dimayê. Te pîroz dikim û vî rovî vî roviyê fenek puan bi te da qezençkirin. Ne were? Belê. Ez ji roviya ji gelkî hez dikim. Wa. Yanî çi wan? Ez ji wan hez dikim. Wisa hema. Ji ber ku hema ber çavê min şêrîn in. Şêrîn in. Di gundê me ji gelek in. Aha, tamam. Ê qediya ev beş? Na mamoste ez di vir de dikarim. Gulistan dibe wisa ji dawiyê birevim biçim. Em binerin di encama beşa sêyem de rewşa puanan çi ye? Êdî ez ya Gulistan nabêjim. Ji xwe hûn dibînin. Ji xwe hûn dibînin. Mixabin ji ber ku Gulistan pêl butonê jî kir lê ji ber ku bersiv nerast bû. Gulistan ev beş jî bê puan qedan. Rodî bûye 29500 puan. Rodî bi firê ketiye û Kubra jî bû 12000 puan. Lê ne hûn dilê xwe xweş kin. Erê û tu jî xemgîn nebe. Na na ez ez jî dilê xwe geş nekim. Na na çima zanî beşa fînalê her pirsek 10000 puan e. Mamoste ez nikarim pêlê bikim êdî bersiv na. De pêlekê ji bo wê dibêjim pêlekê. Pêlê nikarim. Pênc pirs 50000 puan Gulîstan ne werê? Ya. Dikarî 50000 puan bistînî. Ne werê? Îja em hatin dora pirsên sedî sed. Ne mixabin em ê dîsa nikarîbin ji Gulîstan Gulîstan lêborîna xwe dixwazin. Biborîne. Îja em ê herin cem Rodî. Rodî tu pirsa 100% dixwazî an na? Dixwazim. Dixwazî. Belê. Wê çaxê ji bo Rodî bila pirsa me ya 100% bê. Ji bo bidestxistina enerjiya nukleer dendikên atom tên perçekirin. Navê vê kirariyê çi ye? A. Fîsyon B. Fuzyon C. Îlîzyon D. Solûsyon. Yanî min li cihekî xwendibû ku şaş nê bîra min, fîsyon a jî fuzyon bû. Te dibistan heya pola çenda xwendî? Min dibistan nexwende, ji lîseyê hatê mavêtin. Ha tamam te heya lîseyê tu hatibî. Lîse xelas nekir. Lê te dîtiye. Te dev jê berda hat an avêtin. Hatim avêtin. Hatin avêtin. Belê. Yanê di bîra min de fîsyon û fîzyon maye, dibe ku ez şaş bem jî. Ji xwe dem tune ye û mafê te yî ku du cara sê cara jî bersiv bidî heye. Ez ê bêjim fîzyo. Yanî? B. B ji bo ku telafûzê de problem çine. B fîzyon. Te got erê? Erê. Rodî dibêje B fîzyon. Gelo rast e an na? Mixabin Rodî. Hîn jî mafê te heye û tu dikari vekişe. Maf mafê te ye. Ku ez vekişim wê çawa be mamoste? Tu vekişe niha puanê te yê beşa dawî te da beşa dawî de çend puan stendî bi tenê ew beş ew puan nîvco bûn ha. Dikari şirovê me bistîne? Na ew Kubra lê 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 lê. Te dî em li malê rûniştîne û li ber ekranê em şirovê hevdû dikin. Na çênabe. Erê? Ha piştî ku bersiv da em karin. Na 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 hîn ji ber ku hîn Piştî ku bersiv da xelet da em karin. Na hîn ber mafî wî heye hîna. Hîn venekişiyaye. A fîsyon. Te got erê? Erê. Ditirsim bêjim erê. Rodî ev qerejdaxikî bû ez dibêjim te got erê dibê. Rodî dibêje a fîsyon gelo rast e an na? Saet xweş. Bi qerejdaxikî çi dibên? Dibên saeta te xweş dibên çi? Belê dibêjin saet xweş. Tam qerejdaxikî. Bi qerej ji bîr nekin bi qerejdaxikî erê. Û bi qerejdaxikî te pîroz dikim wê saeta te xweş be. Saeta te xweş belê. Îja çawa fêrî me kiribûn ji bo ku em fîsyon û fizyonê tev li hev nekin. Digo wexta ku parçekirin be û yê parçe bikin yek tenê dimîne fîzyon e. Belê. Û yê parçe bikin Fîzyon e. Tedî awsa ya du nuqtikê be parçe bikin î dimîne fîzyon e, fîsyon e û wexta ne parçekirin be ya fîzyon e. Fîzyon e. Bi hevdu hatine du heb î bi hevdu hatine zeliqandin. Wisa digot bîra xwe de bihêlin ku we xelet kir. Te pîroz dikim. Sipas Te dîsa mamoste. puanê xwe parast qene be. Ne were? Belê. Puanê te hatin. Ew hinekî baş bû ji bo min. Yani gelek baş bû. Baş e em ê herin cem Kubra bibin mêvanê Kubra. Îca niha dora Kubra ye em ê jê bipirsin. Kubra tu pirsa 100% dixwazî an na? Ez sîna difikirim. Ez herkî Dibe ku tu karî nexwaze jî erê? Ez zanim hayê min jê heye. Ama lê ez dixwazim. Dixwazî? Belê. Wê çaxê ji bo Kubra bila pirsa me ya 100% bê. Dîsa weka Rodî bê. Kîjan li cîhanê wek qezaya nukleer a pêşîn tê pejirandin? A. Windscale B. Fukushima C. Çernobîl D. Mayak. C. Çernobîl. Te got erê? Belê. Kubra dibê C. Çernobîl. Gelo rast e an na? Ax Kubra mixabin xelet bû. Lê hîn jî mafê te heye û tu dikari vekişî. Em her car mafê pêşbazan tînin bîra wan ji bo ku ji bîr nekin. Hûn dikarin dîsa bixwînin? Kîjan li cîhanê wek qezaya nukleer a pêşîn tê pejirandin? Qezaya nukleer a pêşîn, a destpêkê. A destpêkê, a yekem. A yekem. Yanî first. Ne were? Belê, first. Windscale, Fukushima û Mayak maye. Ji xwe te yek bersiv dabû ne rast bû. Ez dibêm ne berbijêrk, berbijêrka a ye. Ez wilo difikirim. Di her duya de yek e. Kîjan e? Fukushima. Wek wek navê bin bin nas tê. Yani go ew bi go hundirê wê xeletî tune bi. Go xelet nenivîsandibin ya ji xelet bîra min nemabi. Na ji xwe me xelet nenivîsiye. Kubra me teqez xelet nenivîsiye. E xelet bîra min nemabi ez dibêm berbijêrka be. Te got erê? Belê. Kubra dibêje be Fukushima gelo rast e an na? Ah Kubra, xelet maye di bîra te de. Ez jî nizanim. Lê belê pirsên zêde dijwar ji min tê. Ê tedî ber bi dawiyê ve ye û pirsên 100% in. Pirsên 100% taybetmendiyek wan ê bi vî rengî heye. Lê belê tişik min nema ez ê dîsa bersivê bidim. Ez ê bêm berbijêrka de vê neqlê. Te got erê? Belê. Kubra dibe de mayak. Gelo rast e an na? Saet xweş. Îcar çêbû. Dîsa pirsa sedî da rodî dîsa min zanîbû. Min dîsa xwe nizanîbû. Dîsa xayîş pêr kişand min dîsa ez dîsa ketim zirarê. Wisa dibe em ê ku mirov zane ji hinekê din re tê ew jî xweşî û kelecaniya pêşbaziyên zayînê ne. Lê belê min zanîbû zaten bersiva wê. Em binerin gelo di encama pirsên 100% de rewşa puanan çi ye? Mixabin Gulîstan ji ber ku ji xwe. Ya min nehatiye nûkirin ez. A te nehatiye nûkirin erê. Gulîstan mixabin ji ber ku qet bersiv tune bû hîn jî bê puan e. Rodî 29500 puan û Kubra jî di 7000 Çû. Puana deyna. Çima ji ber ku. Çû çû nema tê. Çû çû nema tê. Ne were? Ew ê bê. 100 derb li puanê te xist. Xem nîne îna beşa fînalê heye. Yanî Gulîstan tu dikare bibe yekemîn hayê te jê hebe. 5000 puan Na na nikarim bim yekemîn lê dixwazim tenê dost bistînî. 5000 puanî bistîne çû. Rast e. Ne? Yani ana ihtimalek wisa heye ne? Yani ihtimalek bi vî rengî heye. Pênc pirsa tu bersiv bidî bû 50000 puan. Kî digêje te? Ne were? Tamam ana Rodî serê govendê dikişîne. Lê bira Rodî qet bi van puana nexape beşa fînalê ye. Hûn amade ne? Belê. Belê. Û ger ku hûn jî bi hemû kelecaniyê li benda pirsên beşa fînalê bin, beşa fînalê dest pê dike. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya yekemîn bê. Welatê ku li dibistanên Leylî komkujiya zarokên gelên xwecih pêk aniye. A. Romanya B. Cezayir C. Kanada D. Swîsre Kubra Welatê ku li dibistan... Dem tune ye ne wilo? Na dem tune. Welatê û derbasî masê din jî nabin ku tu şaş bersiv bidî. Welatê ku li dibistanên Leylî komkujiya zarokên gelên xwecih pêk aniye. Romanya, Cezayir, Kanada, Swîsre. Gelo li kîjan welatî li dibistanên Leylî. Leylî. Zanî dibistanên Leylî kîjan in? Belê. Lê belê ez bersiv nizanim. Yani tiştek bîra min heye ku ew nemabi. Îja li Xelet vir bi ne xelet be ez nizanim. Joker heye. E. Erê. Li Ez puanê te zanim, hindik in. e, e. Puanê te hindik in dîsa jî. Tu bi nîvco ne wilo? Na na. Ger ku tu bixwazî pirsê bidî guhertin 5000 puan diçin. E. Û dimînin 2000 puanê te. Em ê 5000 puana ji te bistînin, pirseke din ji te bipirsin. Ku ez wê pirsa derxim jî 10000 puanê min çi. Îja 5000 te tê 5000 îja ji ber ku 5000 çûn. E. Lê ku tu şaş bersiv bidî Kiştir. Ew ji xwe na tu şaş bersiv bidî puanê te ne ku diçin. Li 5000 te êdî nema vedigere. Tamam. Îja dîsa tu dikarî bi 2500 puanî vebijêrkek xelet jê bide avêtin. Pirsê ez karim dîsa li ji te godarî bikim. Erê, welatê ku li dibistanên leylî komkujiya zarokên gelên xwecih pêk aniye. Xwecih pê aniye. Yanî li kijan welatî di wan dibistanên leylî de komkujiya zarokên gelên xwecih çêbûye? Ger şaş bersiv bide em dikarin piştre ha di vê de tune ye. Fînalê de nayê. Mixabin. Di fînalê de maseyek şaş bersiv bide jî derbasî maseyê din nabe. Ez dibêjim berbijêrka berbijêrka de. De. Na, bise ez şaş xelet bûm. Tamam bibîne. B. B. Yani çi? Bêje bi nav. Cezayir. Cezayir. Te got erê? Belê. Kubra dibêje B. Cezayir. Gelo rast e an na? Mixabin Kubra. Ji xwe mafê mafê wê bi awayekî fermî tune îca em dîsa fikra we bipirsin. Rodî bi te kîjan in? Peki Romanya. Yani Tu ba te bigota kîjan welat? bersivê ez jî nizanim. Le Wekû bûbû nûçe jî ev tişt. Bersivê Ger ne lê jî bûbû nûçe jî. Bersivê nizanim le a Romanya. Romanya min jî Sanki wek Swîsre min Em binerin gelo bersiva rast çi bû? Kanada. Kanadayê bû. Çayên te sax be. Saxtir. Te puan wenda nekirin lê te puan qezenc jî nekirin. Ev işte taybetmendiyeke beşa fînalê ya bi vî rengî. Ew jî xweş. Puan qezenc nake lê ja ji bo wê kî lez be bi awantaj e di vir de. Ji beşên din bi awantajtir e. Hûn amade bin em ê derbasî Pirsa xwe duyemîn ya beşa fînalê bin. Amade ne? Belê. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya duyemîn bê. Li gor Herodot keybanûya ku ji bo tolhildana lawê xwe împaratorê Axamenîşiyan Kîros kuştiye. A. Kleopatra B. Tomrîs C. Dîdo D. Zenobia. Rodî? Dem tune ecele neke. Ecele neke. Li gor Herodot keybaniya ku ji tolhildana lawê xwe împaratorê Axamenêşiyan Kîros kuştiye. Heye fikrek te ser ya tê ji xwe re texmîn Yanê fikra min bi vî awayî ye ce dîdo di texmîn dikim tenê yanê bersivê nizanim. Mafê te jokerê jî heye. Yanî puanê te Gelek kes qêmîş nakin 5000 bidin puan pirs bidin guhertin lê qêmîşî 2500 dikin ku ku vebijêrkê vebijêrkek xelet jê bidin avêtin. Wî mafê te. Yanî niha min ferqiyekî mezin di navbera me de heye ji ber wî ez naxwazim jokerê xwe na bikar bînim. E, tenê mafê xwe zanîbe. Yanî ez ê bêjim C Dîdo. Te got erê? Erê. Rodî dibêje C Dîdo. Gelo rast e an na? Ax Rodî, mesela ku mase derbas bibana masa te vê ketibû zanî Gulîstan? Lê derbasî masê din nabin. Texmîna we çi ye Gulîstan? Tomrîs. Nizanim. Kubra? Ez dibêm Kleopatra. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? Kleopatra Kim pere kir pere kir. Mixabin em puan nadin te. Rodî lê em puanê te jî nakujin. Ne wisa? Belê. Xweşiya vêya jî wisa ye. Wexta mirov xelet bersiv de. Ji ber wî min hinekî bi lez Hinek pêlê kir hinek ji xwe. bername hene, yani hinek formatên bernameya jî hene ku tu xelet. Bersiv didî puan jî diçin. Îja weya jî xwe di pirsê me 100% de ne. Em hatin pirsa xwe ya sêyemîn ber bi dawî ve tên tiştekî bikin. Wisa hinkî kelecaniyek cuda îja bila ava bibe ne were. Hûn amade ne? Belê. Gulistan dengê xwe nake. Tamam. Gulistan dengê xwe nake. Gulistan te bijê bernede hîn jî tu dikarî dikarî bibî yekemîna vê bernameyê. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya sêyemîn bê. Fêkiya ku wek fêkiya ejderha tê binavkirin ji kîjan parzemînê belav bûye? A. Amerîka B. Afrîka C. Ewropa D. Asya Kubra? Ez vê fêkiyê zanim. Ji ber ku hevala min wexta ku wexta ku zarokê wê berî ku çê bibe gelek dilê wê çûye. Me Dilê wê çû vê fêkiyê? Dilê wê çû vê fêkiyê. Me çû jê re anî bi heft bela. Ê? Lê belê. Lê. Lê belê. Ne were em dixwin em nizanin ji ku tê em napirsin. Ez bawer im kî ji Afrîka hat na Amerîka hatibe xelet min got. Wilo nêzîk tê min. Ne Ewropayê ez zanim got. Ne Afrîkayê ji xwe berê. Ê te kîjan hiştin? Way te li bêjingê xist xwe bi xwe. Dibe ku pirsir şaş be li gorî Kubrayê. Way te li bêjingê xistin çend heb? Tu bigo Asya ya Amerîka her duya di navbera her duya di ma min. Wek Asya nêzîktir min tê. Te kîjan li bêjingê xistin xwe bi xwe? Di navbera kîjan vebijêrka dimayî niha? Ez a berbijêrka A û D. Yanî di navbera Amerîka û Asya de maye. Eh. Ew çaxê texmînekê bik. Veger tune mecbûr texmîn bikî. Ez ê wilo bikim. Ez ê wilo bikim ji xwe. Ez ê bêjim berbijêrka D. Te got erê? Kubra dibê D. Asya. Gelo rast e an na? Ax Kubra ax. Rodî tu vatê bigota çi? Ev fêkî carekî ji xwe bû fenomen li ber hinekî mijara. Yanê ez jî baş nizanim le li gorî texmîna xwe ez dibêjim Afrîka. Gulistan? Erê Afrîka yani. Em binerin gelo fêkiya ejderha ji kîjan parzemînê belav bûye. Navbera Amerîka û Asya de te got Amerîka pêşî Dilê min çima çû Asyayê? xwest e Amerîka yanî hişê min digot Amerîka dilê min got Asya min got Asya. Teviya dilê xwe Gerek merov a dilê xwe neke. Wa. E. Na ya Ti carî. Divê jî felsefe. Ne were. Divê mirov dil û Divê dil û hiş bîne ba hevdû. pêşiyê aqlê mero ye. Derbasî be xem nîne canê te sax be. Îca em hatin pirsa xwe ya çarem û piştre ji xwe pirsa pêncem. Ne were? Belê. Hûn amade ne? Erê. Erê. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya çaremîn bê. Kîmono navê cil û bergên kê ne? A. Çîniyan B. Koreyiyan C. Vietnamiyan D. Japoniyan Kubra? Leze. Kimono. Ez ji vê de xweştir dibînim. Kimono navê cil û bergên kê ne? Kimono. Cil û bergên Çîniyan an ê Koreyiyan, Vietnamiyan an jî ê Japoniyan? Ez ê bêjim a Japoniyan. Te got erê? Belê. Kubra dibê de Japoniyan. Gelo rast e an na? Saet xweş Kubra. Cilûbergê Japoniyan puan bi te da qezenckirin te pîroz dikim. Spas Te texmîn kir an? Na hevalê min Japon heye ji ber wila zanim. Ay pir xweş. Bijî hevalê me rê Japon hebin meze bi kêr tên vay. Em hatin pirsa xwe ya dawî. Îcar piştî vê pirsê em ê puana mêze bikin. Carnan hewce nake mirov pirsên sedî pirsên 100% jî heye. Em rewşa puana dinerin. Ger ku 100% lîstin ew ê bandorê li fînalîst neke em napirsin. Çend pirs ma mamoste? Yek ma pirsek tenê maye. Ev tenê ye. Erê erê. Her pirsek çend puan e mamoste? 10000. 10000. 7000 bûne. Gulistan, Gulistan. Te hesab dikî. Hewte û nîv. Tamam ez ya, ez ya nizanim jî dîsa ez pêş pêş dikevim. Puanê xwe zêde ê min difikir dibe tu 7000 bû. Ya ê wisa me hatiye pêşbaziyê lawika tabî puanê te bifikire lê xwe nafikire. Qerecdaxî rast e. Hesaba dike hesab û kitabê xwe dike ew jî. Hûn amade bin? Erê. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya pêncemîn bê. Kîjan ne çiyayekî agirî ye? A. Sîpan B. Nemrûd C. Qerecdax D. Cûdî Rodî çiyayekî agirî. Çiyakî agirî. Erê. Qerecdax ji xwe çiyakî agirî ye. Nemrûd jî wisa ye. Le Sîpan û Cûdî ez hinekî bêbiryar im. Dema te heye bifikir. Li her çar çiya jî ez baş geriyame min li wê konê xwe jî vegirtiye. Belê. Koçerî. Min kam jî li wê kiriye. Lê bîne bîra xwe. Sîpan û Cûdî ez ne şaş bim Cûdî bû bi wî awayî di hişê min de maye erdnariya Cûdî niha xwe ditînim ber çavê xwe le. Ne çiyayekî agirî. Sîpan. Ez ê bêjim de Cûdî. Te got erê? Erê. Rodî dibêje de Cûdî. Gelo rast e an na? Saet xweş. Spas. Te pîroz dikim. Ê konvedana te puan bi te da qezenç kirin. Belê. Ev hinekî ji bona min baştir bû yanî çêtir bû. Tu digerî wisa her car? Belê ez her tim digerim. Yanî mirovekî gerok im û geştyarî me. Bi pisqilêt digerî? Bi pisqilêtê jî digerim. Bi otostopê digerî? Bi otostopê ez qet negeriyame. Bi otostopê tenê diçim Qerecdaxê û têm. Yanî ji xeynî wî taybetî bi tenê digerim ji xwe, bi pisqilêtê jî, bi hevalan re jî, bi komên men hene ji xwe. Saet xweş te pîroz dikim. Em binerin Di encama beşa fînalê de rewşa puanan çi ye? Gulîstan wisa çavê xwe vedişêre, na Gulîstan xem nîne. Mixabin Gulîstan ji ber ku bi butonê re negihand. Ez bawer im bi butonê re gihandiba wê puanê xwe jî hebana. Puanê xwe tune ne. Rodî bûye 39500 puan, Kubra jî 17 hezarî de maye. Îcar li gora vî hesabî. Belê. Li gora vî hesabî em niha pirsên 100% bipirsin jî ne were. Dîsa jî. Dîsa jî nagê rewş naguhere, encam naguhere. Fînalîstê me yê vê heftê kî ye? Rodiye. Rodiye Qerecdaxî ye. Dîme jê wisa bêjin çepik ji bo Rodî. Spas Spas dikim. Ê qediya? Ya rastî xemgîniyam tenê ji bo butonê ye. Erê tu bawer kî tu butonê re bigîhaşta? Yani belê gelek ew ê puanê we nêzî hevdu bana bi dibe ku ne were. Na çend bersivan zanîbû ji xwe dema ku min bersiv sa şunda jî got rast e. Le ji ber ku butonê hinekî lezbûna wî tune bû. Belê. Ya na Ez bawer im tê gelek pirs rast bersivan dana. Belê em bêjim vê carê wilo. Vê carê wisa bû canê te sax be. Careke dûn derê eger li me vekin. Em çima venekin? Moralê xwe xerab neke. Na ez ber ku hevalê min ser ket gelek keyfxweş im jî. Spas ji bo beşdarbûna te. Ez ê herî dawî werim cem te. Kubra çawa bû? Weke te hêvî dikir an? Na zaten ji qêstê ku ez nuh hatibûm ji min hêvî nedikir go ji ber ku ez bi rodî re bûm. Lê belê Çima û ji ber pirsên 100% tenê malek li te xera kir ha ne were? Belê. Puanê te pir kuşt. Puanê min pir Yana teqez di beşa fînalê de pêdivî bi sedî sedê hebû. Min pirsê sedî sedê wî giş zanîbû, min pirsê sedî sedê xwe qet nizanîbû. Awantaja wî jî di pirsên 100% her car Puanê xwe ya kir du qat ya jî parast. Yana lêzbûna me serî. Yana ya herî lez ji xwe tu bû. Kî karî bû bigihaşta Kubra? Lê belê çû. Xweş bû, te pîroz dikim. Saet xweş, bernameyeke xweş bû, berxwedanek xweş bû. Ê Rodî. Destpêkê tu pir bi kelecan bû. Pir zêde bi kelecanî bûm. Beşa yekem derbas bû şûnda ew kelecaniya min qet nema yanê. Ew ji bona min awantajekî pir pir baş bû. Û bi ser ketim ji xwe armanc jî tenê me xwest em tevlî bernameyê bibin yanî ji xwe ku ez bibim fînal jî ez qezenc jî bikim ya herî dawî jî ji her duyan hevalan yek ez ê bibim êdî biryar ya kê be. Û bi vî awayî em ê binêrin êdî em ê çawa bikin. Te pîroz dikin. Sipas dikim mamosta. Ez dixwazim tiştekî din jî bêjim ku eger destûra we hebe. Kerem ke. Hevalekî taybetî bi silav ji min xwest. Kerem eger bi destûra we be jî. Kamera li vir e. Û tu fînalîstê me yî yanî kerem ke. Hevalê dîroka Kurdan 21 ez him hevalê min e û him şirîgê min e. Taybetiya silavan ji bona wî dişînim. Ser sera, ser çava. Spas hûn here bin, sax bin. Saet xweş, îja diyariyê me biçûçik hene ji bo we. Dibe gelo? Mamoste hewce hûn diyariyê nedin Rodê ez Ya vê qebûl welleh. nakim. Ya min jî divê em nedin ya çima ji xwe bûye fînalîst. Ne were. Û ku di dawiya mehê de jî bibe fînalîst ji xwe yê kompûterekê jî bistîne. Nizam lê vana pirtûk in xem nîne. Te pîroz dikim Spas dikim ji bo mamoste. beşdarbûna te. Saet xweş, bernameyeke têra xwe xweş bû. Mamoste spas dikim. Spas ji bo beşdarbûna te. Spas dikim. Û serkeftin em ê di beşa fînalê de ji xwe carek din hevdu bibînin. Kubra spas. Serkeftin bernameyeke têra xwe xweş bû bi kelecan bû. Yanî ku Gulîstan jî pê re gihaştiba ez bawer im ew ê ji xwe rengê bernameyê pir cudatir baya. Lê weke ku we got hatina vir û tev li bernameyê û kelecanî parvekirina wê û ku li malên xwe jî tev li vê coşê vê kelecaniyê dibin. Hêla wî belkî ya herî girîng kî tê vir vê dibêje. Dibê temam rast e pêşbazî ye lê mesela ji ber ku kurdî ye û bi kurdî zanîn û mesela pêşbaziyê qîmeta kurdî zanînê bilind dikin bernameyên bi vî rengî. Ji bo wê jî hatina her hevalekî em jî pir bi qedr û qîmet dibînin. Mala we ava saeta we xweş be. Spas. Belê temaşevanên hêja careke din me fînalîstê xwe yê heftê diyar kir û em gihîştin dawiya bernameya xwe. Te got erê Wê bi hemû kelecaniya xwe her hefte bibe mêvanê mala we. Heya bernameyeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Dembaş.